Zaten ev êrîşê ku meselen ji alî Erdogan û di va êrîşê ku davê ser me, ser zarokê me, tarîx û ezmanê me şevûrû digerîne. Em çixa bêjin Erdogan û nikar. Erdogan û nikare êrîşa bîne heger dew exder negê Erdogan û û ku Rûsya û Amerîka ku musaedeyê pêr neke nikare li ezmanê me ezmanê me teyarê xwe rake. Û ser çiyê jî kê wek gotî qîz û xurtê me şêrên serê çiyê ne. Lê em hêvî ne ji heval ji birê xwe yî Mala Berzanî got di destekê nede Erdogan û ji ber ku Erdogan îro dijminê me Kurda hema ye. Heger îro dora me be siba dora yî be. Lê em jêr dibêjin em bira ne. Roja ku dijmin bê ji mir nabê ka tu xwe bid alîkî ê te ti apoçî yî ev ê ha Berzanî ye em ê êrîşê bînin ser te. Lê weke wek dayikê gerîla em hêvî û rija ji birê xwe yî Mala Berzanî dikin ku em destek bibin yek em çixa gelek bin ji dijmin nikaribin. Em vê hêviyê jê dikin ku bes destekê bide dijminê me û bes dijminê me henekê xwe bi me hema dike wilo. Şerê me hema dike. Ê qîm bik ku gerêla nemîne wê şer bê ser me hema. Îro pişta me yî, gerêla pişta me hema Kurd a yî. Rastî dîsa em hêviyê me hene jê û çixa tedî me kon danî, çend heyva konê me li wir berdewam kir ku laşê şehîdê me bide, rastî neda. Lê em hêvî ne înşallah wek gotî Dîsa li xwe vegerê, dîsa em kurd in, dîsa em bi xwe birê hevdû ne, got şehîdê me teslîmê me bike û hew ştexaliyê dijmin ê vê hovane têxe serê xwe de beran bibin yek. Ê ez çi bêjim. PDK jî kê wek gotîn hat bin destê Erdogan û de ye. Gor ku em zanin meselen wek gotî aîlak bû ew bibe bavê mezin. Nikarib me. Meselen ê got şerî vî lawkî bike, şerî vî lawkî, şerî vî lawkî bike. Ê qîn bik îro ku em apoçî çûn sibayê dora wî nabijî. Ez wilo dibêjim. Rastî em çi dibêjin? Em dibêjin heger wilo ser va mewaqifê xwe bimîne, rastî wilo ew cî dibe dijminik ji me re. Got ser va mewaqifê xwe şehîdê me bibû, şehîdê me nedime ser va mewaqifê xwe yê dijmina me bi. Lê got îro vegere li xwe vegere û bi me re be û em dest bidin dest yek, em ê kurd bin, em ê birê hevdû bin, wê ti mişkile neqeba me çênebin. Zaten tirsa wa heye got tirsa wa ti nebana, birîndarê wa yê daba wa nake, wê şehîdê wa daba wa nake, êrîş nedanî ser wa. Ez dîsa ez dibêjim got gerêla nemîne, got gerêla herê kurd hemû diçin. Ji ber di got gerêla pişta kurda hemayî. Ez dibînim em qîza min jî kê hem hemû qîz û xortê min in. Çi gerîlak hebe, çi qîz û xortik hebe zarokê me ne. Em wa serbilind in. Em dibînin qîzê me, xortê me êrîşî dijmin dikin. Şev û ro roje xwe dikin yek êrîşî dijmin dikin. Di ber kê? Di ber vî miletê ha de. Em ê li dû gerîlayê xwe de bin. Heta niqutik xwîn di laşê me de hebe, cesedê me de hebe em ê bi dû qîz û xortê xwe de bin. Em dev ji wa bernadin, em ê bi dû xwîna şehîdê xwe de bin, em ê bi dû qîzê xwe de bin, em ê bi dû bajar û wetanê xwe de bin. Em ê dîsa rabin. Em nasekinin. Heta ku wa cenaza neselimîni me, rastî em nasekinin. Em ê ji şev û ro em ê ser sînoran bin, ser hidûda bin. Wek gotî em ê bêhtir gelayê xwe xurt bikin, em ê zêde bikin heta ku qîz û xort û şehîdê me bidin me. Em dîsa rîsala me ji wê re ye ku qîz û xortê me biselimîne, hew êrîşî ser çiyê bike, hew musaeda dijmin bike, hew destê xwe têxe destê dijminê me de. Dixwazim tiştekî li vir dibêjim, belkî tiştên herî zehmetî giran ku em wek bav yan jî dayik di nav va tişta re derbas dibin êşê wê na. Ku meriv karibe helwestê xwe bîne ziman derbarê van bûyerê ku taybet bi serê Kurda giştî tên kirin. Belkî berî salekê bû bûyerek di ser Gerîlayê me re hatin derbaskirin di taybet Xilêfanê de pêşmergeyên QDP'ê ya hêzê Başûrê Kurdistanê ku di hundirê Xilêfanê de kemîn ji hevala danîn û di encamê de hevalên me şehîd ketin û cenaze hîn jî destê ê QDP'ê de ne. Salek di ser re derbas bû eynî tişt hatin kirin dubare kirin di eynî xilêfanê de ku kemîn cardî ji hevala danîn wek çembereke ji hevala danîn û heval cardî xistin hundirê çemberê de û heval ê ku gihişt asta şehadetê û ji heval binî da jî di destê qedefê de. Ev bûyerên wilo giran ku tên çêkirin bi rastî bi me giran e, pir giran e. Çima giran e? Ne di dîrokê de û ne di ti ciya de hêzekî ku karibe parastina nirxê mirovahiyê û bi taybet nirxê gelê xwe jî bike. bê muqabil tune ye, isbat nebûye di dinyayê de. Belkî di diyaneta mesîhî tenê di ku rahib hatibin kirin bêyî ku ew jî tiştin cudayetî wilo biçûçik di nava wan de hebûn, dihatin wek rahib dihatin xuyakirin. Ema di nava şoreşa Tevgera Azadiyê de taybet yanî pkk de bi hezaran gerîla hatin avakirin bê berjewendiyê xwe yî ku dibêjin şexsî. Wextê ku zarokên me jî ji mala xwe rabûn û derbasî nav refê gerîla bûn, encama wê nadê tenê me tişt got. Ew tiştaya jî wê hêzê parastina gel be. Ji bo parastina nirxê tevayî gel be. Ne ji bo berjewendiyê xwe yê malê, şexsî ku wiha re kar bike ji bona tiştên wilo jiyanê ne ji bo wê nayê. Ji bona hedefekî wan a heyî yan şehadet yan jî azadiya gelê Kurd. Ê evaya jî ji bo me wek malbatî jî cê serbilindayê wextê ku zarokên me karibin nirxekî biparêzin, gelê xwe biparêzin. Di vî alî de li gorî ku însaniyet jî dibêje gerek her kes bi zarokê xwe di wî alî de serbilind be. Bi taybet Başûrê Kurdistanê, hikûmeta herêmê girêdanê xwe roj bi roj çawa dijminê gelê Kurd wek dewleta Tirkî dagirker roj bi roj bê navber êrîşî gelê Kurd dike, hem tecrîdek dirêj li ser serokatî datîne, êrîşî hemû nirxê ê gelê Kurd dike, Rojava dagir dike, êrîşî Şingal dike, êrîşî Başûr dike. Yanî ji her kesî re dide xuyakirin êdî ez qebûl nakim ku sîstemekî Kurdî li kû de kê be, ez qebûl nakim ku çê bibe. Di nava wêna de wextê ku hêzekî Kurdî bi navê Kurdîtiyê ban xwe dike, wextê ku li kêleka wêna bisekine û pêşiya hevalê me yê gerîla bigire, êdî ji her kesî di xuyakirin di asta xiyaneta herî jor de ku hevkariya xwe bi dewleta Tirkî di xuyakirin. Dewleta Tirkî jî nasekine êrîş dike, êrîş ser êrîşê gihişt asta ku destê xwe bavêje nava gelê me, sîxurtiyê pêş bixe, insana ji welatê wan derxe pêş bixe. Gelo ana ev tiştê heme heme ku çê dibin, hikûmeta Başûrê Kurdistanê bi taybet mala Berzanî van bûyerê ku çê dibe hemî di ber çavê wan derbas nabe, gelo nabînin tiştê ku dibin, gelo dikeve xizmeta gelê Kurd e, nakeve xizmeta gelê Kurd e. Tiştekî tenê ji bo me em wek bavekî, hevalekî, şervanekî ku di çiyayê Kurdistanê de şer dike, tiştekî tenê ji me re dixuya kirin. Helwesta wî na êdî ji destpêka avakirina QDP'ê de heyanî roja îro, berî ku pkk jî derkeve, eynî sîstem da meşandin, îxanet bi ser îxanetê dimeşandin. Ji her kesî dê xuya kirin êdî ez jî wek dewleta Tirkî qebûl nakim ku sîstemekî Kurdî bê avakirin. Siyasetekî Kurdî ku rast bê meşandin, bê avakirin. Ji her kesî tê xuya kirin êdî ez wêna nava qebûl dikim. Ez wêna qebûl nakim. Hevkariya dewleta Tirkî 100% pêk tîne. Tiştê ku nikaribe dewleta Tirkî nikaribe encama bi dest bixe, qedepê pêr dibe arîkar heyanî dide pêşiya eskerê Tirk riya vedike. Pêşî li mesela li hevalê me gerîla digire. Êdî yanî tiştekî ku meriv karibe ji vê malbatê re bibêje bi rastî asta xiyanetê jî tê derbaskirin. Navekî ku dikaribe wilo zêdî vêna heger heba me lê lê kiribaya. Mixabin yanî tune ye. Yanî heger ku sîstema yan jî rêveberiya Başûrê Kurdistanê hikûmeta herêmê bi taybet ku ew li xwe vegere îxaneta ku di derheqê şoreşê ku dondirê Başûrê Kurdistanê de hatine kirin, êdî gerekî ew li xwe vegere ku çiqas xiyanet di derheqê wana de hatiye kirin. Bi hezara ji wana Kurdên me yê Başûr yê ku koçber bûne, yê ku hatine şehîdkirin, yê ku hatine kuştin bi hezara ji wana çêbûye. Tu vana hemî di ber çavan derbas nake û tu nabînî. Êdî ji her kesî re tê xuyakirin ne hewcî ku merov qasî bêje jî ji ber ji xelkê hemar de tê diyarkirin hedef û armancê me yekemîn wê tinebûna tevayî gelê Kurd bû û ez qebûl nakim ku yek hikûmet yek partî bêje ez hemê ji dervî me Ji ber ku hedefa wêna jî tinebûn û qirkirina tevayî gelê Kurd e. Ê em jî wek bavê şervanekî em di wê hêviyê de ne ku banga me jî di riya qenatê were ku em bang bikin tevayî gelê me her çar parça ku di. Beramberî îxanetê û beramberî rêgirtina şervanên Tevgera Azadiyê de bêtirî xwe karibin di aliyê îxaneta ku tê kirin beramberî van hevalê gerîla gelê me di her çarparça de û bi taybet malbatê şehîdan û malbatê şervanan ku helwestê xwe bînin ziman û asta tekoşîna xwe jî bilind bikin beramberî vana ku em karibin wê projeya ku QDP'ê bi hevkariya dewleta Tirk rê didikirin, em wêna ji holê rakin û em hezkirinek yekitîkê di nava gelê Kurdistanî de bidin çêkirin û wê hedef û armancê me çawa zarokê me hedef û armancê wan a parastina tevayî gelê Kurd in ku em jî karibin li kêleka wan a bisekinin, li kêleka we şervan a bisekinin bi rihekî welatparêzî netewî ku em karibin hemî yekitîkê di nava gelê Kurdistanê de di her çar parça de di her çar parça de bidin çêkirin wê eva ya hedefa me dawî bû. Me di vî alî de jî di karê xwe de bi israr bin û heya dawî jî li ser xeta wa şehîda û wan hevalan me tekoşîn bikin. Em hêviya me gelekî di wan de mezin bû bes gava piştî ev gerîlayê hatin destê wan şehîdkirin û radestî dê û bavê wan nekirin û kezeba dayik û bava şewitî û nadin wan heta roja îro wela wan şermezar dikin û ev kesê dinî ana destê wan de birîndar bûne û radestî yanî aîleyê wan ew radestî miletê wan nakin jî em vê jî em bi wan yanî bi vê tiştî nerazî ne em vê yanî vî karê ku pê radin em şermezar dikin û em naxwazin ev tiştaya di nav miletê kurd de di nav yanî biratiyê yanî gerek vî tiştî birê xwe nî kurd re nekin em bi vêya nerazî ne. Yanî ke em malbatê şehîdan, malbatê yanî aîleyê şoreşgeran e, em bi vî tiştî ne razî ne û yanî çi kesê ku kurdîtî pê re hebe gerek ti carî ne razî be. Çi heqê em ne ji heqê wan e li ba xwe veşêrin û ne yanî ne heqê wan e. Ev heqê vî miletî ku gê cenazeyê wan bide wan. Bes ez nizanim bê yanî ji bo çi ye ez jî nema tişkî jê fêhm dikim. Û ev însanê ginha ku destê wan de jî nadin ev jî ne ji heqê wan e. Ji bo çi yanî nadin miletê yanî nadin vî miletî. Ev mileta kezeb şewitandî bûye û dûr birîndar bûne. Çima birîndarê wan nadin wan a bera bidin mero ku gi piçkî bîna mero jî derkeve û yanî ew jî xwe ji vê mesuliyê derxînin. Ji bo çi wê vî barê giran yanî yanî xwe sûcdar bikin. Na tu jî kurd i û ez jî kurd im û ew jî kurd i. Heger şoreşgerê me ne şoreşgerê wan in jî. Gerek gerek vî çavî li wan şoreşgerê me nenerin. Di ber miletekî dikin, di ber welatekî dikin û ew jî ne, ew jî kurd in. Em jî kurd in. Ji bo çi ev tişt heye ez jî nizanim. Gava vî tiştî dikin mana tu ew jî uslûbê xwe dike wek ê tirkî. Em vî tiştî wela em çi însanê ku vî tiştî bike ma şermezar dikin. Gerek PDK şehîdê me jî bidime û birîndarê me jî bidime. Ev ê me heqê em dixwazin vê ji wan dixwazin. Tişkî din. Tu heqê wan li me tune ye ku birîndarê me li cem wan û şehîdê me li cem wan bin. Tu heqê wan li me tune ye. Yanî em însanî kezebşewitî ne. Em însanekî zarokê me di ber welatekî de ne.